gelek caran ji min tê pirsîn hem xwendekarên min yan jî hevalên min ji min dipirsin kîjan zaravayê Kurdî yan jî devoka Kurdî yê yan jî ya herî rast e. Li aliyê din hin kes jî hene timî dibêjin devoka min ya herî rast e, devoka min ji zaravayê din yan jî ji devoka din rasttir e. û dema ku hin kes vê yekê dibêjin, hin kes li aliyekî din êdî ji devoka xwe yan jî ji zaravayê xwe şerm dikin û êdî pê nema diaxivin dema ku mirovên din dibînin. Ez ê bi kurtasî çîrokekê ji we re bêjim û ez hêvîdar im ku ev çîroka hanê bibe sedem ku hûn fêm bikin zaravayê we ne şaş e, zaravayê we jî yan jî devoka we nekêmî devoka mirovên din e. Yan jî zimanê we jî nekêmî zimanê mirovên din e. Heger ku em bêjin Kurd hemû ji Ekpetanayê hatibin, paytexta Medan ya kevin yan jî em bêjin Kurd hemû ji çiyayê Zagrosê ji em bêjin devera Kûtî û Cûtiyan hatine. û rojekê ji rojan grûpekê ji nava wê grûpa hanê çend zarokên wan û gotin em herin li devereke din bijîn ji ber sedemên civakî. Ji bo meseleyên aborî yan jî civakî û çûn devereke din û dûrî hevdû çûn. Piştî nifşekê, du nifşa, sê nifşa, çar nifşa çi çê dibe? Yan jî piştî 200 salî, 300 salî, 400 salî, 500 salî, 1000 salî çi çê dibe? Hêdî hêdî û bi demêre ew devokana yan jî ew zimanana têne guhertin. Ew guhertinana him dengê wan mirovan tê guhertin, him jî hevokên wan mirovan tê guhertin. Lê destpêkê peyv têne guhertin, piştre hêdî hêdî hevok jî têne guhertin. Hevokî herî dawî ku têne guhertin. Anko guhertin ji alî fonîtîkî ve, fonolojî ve, morfolojî ve, sintaksê ve yanî hevoksaziyê ve, ji alî pragmatîkî ve yanî yan jî ji alî semantîkî ve hemû guhertin derbasî nava wan devok û zimanan dibin. û di nava her beşekê ji wan jî de gelek şax û pax hene. Carna jê heye ku devokek ji devoka din bêtir tê guhertin. Ew yek hanî heye lê her û her ew devokana bi hev re yan jî bi demê re têne guhertin. Êdî divê ku hûn nas bikin ku devoka we jî mîna devoka din hatiye guhertin lê bi awayekî ji awayan. Hin tiştê we, hin tiştên me, hin tiştên devoka kesekî din ji zimanê Kurdiyê kevin maye û carna jê jî gelek tişt jê ketine yan jî winda bûne yan jî hatine guhertin. Ji ber vê sedemê her kesek ji we bi devoka xwe û zaravayê xwe serbilind be. Di xelekek din de ez ê li ser mijarekê biaxivin kengî mirov dikare bêje devoka min ya herî rast e lê ji alî standardê